کرێکارên dihûkin ji bo daxwazkirina mafên xwe rêpîvanek sazkirîne. Ji ber zêdebûna rêja hejariyê li Duhok rêja kirêkara jî zêde bû. Ev jî bûye hokar ku rêja bêkariyê jî zêde bit. Ev zêdeberî wekê ku çîna kirêkara li Duhok bê maftirîn çîne. Hindî bêjî şol hindêkê me. Yani caram çîneşûlî caram naçîneşûlî. Parê me têra me naket. û em pêtî vê harîkarî ne me teqaet kene me emir ketîne me dîne şê şûl key. Xelkeke zêde nav me dayê şûl ket û şûl me nîne. هفته و هشته و امید که کاری شله ما عملیه Daxwazê tawa çîne mı? خود داخل ما اوان خلکی ما کری کاری ما شول کن شولک با پیدا کن ارجع عائلت وانا نچنه جدوه شولک هبی داب خدان کن جانا بنسری Kirêkaran rêpîvana xwe nerazîbûnê berdewam kirin heta civata parêzgeha Duhok û di Kongreya Rojnameyê de wisa behsê mafê kirêkaran hate kirin. هندێک شوان داخوازیت me heyn civata parêzgehê xwe şêt çareserkirin û hindek jî cihêt berpirsê heyn ku bu me bu cihêt bilindtir bilindkin û daxwaziyet me cêbecekin wekû parêzgeha Duhokê ku feqîrtirîn parêzgeh tê tel qelemdan ser rastê Iraqê û Kurdistanê ji ber hindê daxwaziya me ev e ku pêdaçûnekê bi jiyana kirêkara dabkinin li parêzgeha Duhokê bi taybetî. Ew tiştê ku peywendî ev îdara xwecihiya parêzgeha Duhokê ve bît pişt rast bin wekî berî nûkejîk me kirî ciddî jî naveroka va daxwazet xwe em di mixawelekên karekê baş li ser bikin yê snorê desalata îdara xwecihî jî da nebîtin em emanet em gehînîne cihêt bi berpirsiyar û bersivêt wan jî her çi zîtir em gehînîne sendîka ya hewa xwe ku paş ew jî pirêka xwe agehdarî hewa bikin. Li Snûrê parêzgeha Duhok nêzîkî 120,000 kirêkare heyne û wekû ew dibêjin kirêkarên Duhok ji sadetirîn mafên xwe bêbeşin. Bi çendîn daxwaziya ve dehan kirêkarên Duhok bi rêpîvan daxwazên xwe gihadin civata parêzgeha Duhokê û hîviya wê yekê ne ew daxwazî bi zûtirîn dem bêne çareserkirin. Şêrxwedir Kurdsat News Duhok.